Ser çava xêr û selamet xêrê hatî, bi xêr û selamet hatî. Hewta min dilê wê. Belê. Ez ê hediyê Qudsê kim. Belê. Ebû Ubeyde. Belê. Canê xwe daye em jî malê me îkram. Sê sal û nîv. 353 bi 533 milyon. Bike sebebê hidayeta nebaşa ji bike sebebê razîkirin û perîşankirina Îsraîl û hevalên wî. Ew tam giha vê xelkê bistî kêm ew hediyeyê wan kiriye. 6 milyon û nîv ge. Tamam. Erê wekî 6 milyon. Îca kurikê wê dişibîne. Em bigiya mêdin. Xwedê Teala qebûl bike înşallah. Hediyeyê Filistînê kiriye. Xweda qebûl bike. Pêgezayê Xwedayê Teala bike. Xwedayê Teala me jî ji wê xêrê qut neke. Xwedayê Teala me jî ber wê xêrê bixe. Amîn înşallah. Xwedayê Teala li wawerê rehmê û xwîna wan zaroka ji wan re nehêle. Û ku qeweta me ava em çûbane, wellehî em ê zarokê xwe hemû wan di rêya Qudsê de feda kin, di rêya. 6 milyon û nîv ge. Ya Rabbî tu gelekî ji me qebûl bikê, heke hindik be jî tu gelekî qebûl bikê. Gustîlke min bû min hediyeyê Filistînê kir û Ubeyde gotibû ez ê canê xwe di ber Filistînê de dim, canê me neqediha, gustîlka min diqediha min gustîlka xwe da. Xwedayê Teala ji me tev de qebûl bike û em silava li umetê Gazayê timamî dikin. Xwedayê Teala zaferê bike nesîbê wan. Şehadet û zafer bike nesîbê me wa tev de. Xwedayê Teala heqê me ji zalima re nehêlê. Çilo dilê me tê şê, kezebê me dişewtin, yê wa jî wilo li dinyayê û axretê bişewtin.